Jiyan Omer, endamê Parlemana Almanya yê Eyaleta Berlînê li stûdyo mîvanê min e ku ew jî beşdarî konferansa diaspora bû. Kek Jiyan tu bi xêr hatî. Berê her tiştî pîroz be. Tu hatî hilbijartin ji bo parlemanê tu wê demê bi Skype mîvanê min bû ez neşinaş min Berlînê. Min got werî hilbijartin te tu dibî mîvan. Gelek spas. Bûyî mîvan kêfxweş bûm bi rastî. Gelek spas. Gelek komele hene kek Jiyan li Almanya li Ewropa. Bi salan e. Hinek komele hene emrê wan belkî 30 sal in. Ev wê çi zêde bike? Ev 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 konferans ya jî ev diaspora Kurdistanê. Birê weke weke revenda Kurdistanî ya ku niha bi nav hate kirin navê bikine revenda Kurdistanî. Bo Kurdistanî. A ji bo ku ji bo ku gelek gelê dî jî hene di Kurdistanê de dijîn em dixwazin bi mejiyekî ferah danûstandinê bi ne bi mejiyê Ataturk û ne bi mejiyê Xumeynî, Ji ber wilo gel kesine Armen jî cem me hazir bûn, kesine Kildan hazir bûn lê bêhtirîn xelkê Kurdistanê Kurd in. Ji ber wilo li hev kirin bi rengekî demokratîk ku vî navî lê bikine. Lê wê çi zêde bike? Bi rastî weke ev di rojê me li ser kar dikir, em dixwazine karek were kirin di va salê dî de nehatiye kirin. Karek jî ku partiyê siyasî ê ku li Ewropa nekarîn rabin pê. Ji ber ku gelek car îdeolojî dibûne problem, nakokî hebûn. Ev revend dixwaze ku serbixwe bê ji alîkî ve, ti problemê bi ti partiyê siyasî re nebin, xizmeta gelê Kurd û Kurdistanî yek li Ewropayê bike û ji alîkî dî ve jî xizmeta pirsgirêka Kurdistanî li Ewropayê bike. Yanî ji miletê Ewropî re bidê xuyakirin pirsgirêka Kurdî çi ye. Mixabin Erê miletê Kurd bi nav û deng e û her kes dizanê çi di şerê DAIŞ de pêk anî lê her dem jî pirsgirêka Kurdî bi trajîdya ve girêdaye. Em dixwazin di aliyê aborî de, di aliyê pêşketina Kurdistanê de jî miletê ji derve piştgiriyê bigirin. Ya dî jî em dixwazin birabin bi karê xizmetwezarî ê ji miletê Kurd û Kurdistanî ê li Ewropa dijî. Gelek bi sedê hezara, bi milyona çêbûne. Li Elmanya, li Brîtanya, li Ferensa ew kes jî belavkirî ne. Cihetek nîne ku wana bigihêne hev. Ji ber wilo me got ji bo nakokî hizbî çênebin bilanê dûrî partiyê siyasî bin lê. Dûrî partiyan e ev. Ev revenda ev revenda Kurdistanî dûrî partiyan e. Cenabê Serok Barzanî weke yekî li ser partiya re em dibînin piştgirî kir lê partiyê siyasî ne hizbî ye. Na ne hizbî ye. Kes dikarê nasnama te ya partî jî tê de hebe lê Te ne bi îdeolojiya partîkê ti kar dikê. Baş e, ev ê bikaribe lobiyeke bi quwet, meselen weke lobiya Ermeniyan, weke ya Tirkan, weke ya Yahudiyan li derve ava bike? Armanc ew e. Lê karê lobî ji bo ku bi hêz bê, wext jê re divê, zeman jê re divê. Divê ku struktur werine çêkirin, divê ku miletê Kurd potensiyala wana ya heyî tu bidê hevdû. Gelek xwendevan hene, gelek dewlemend hene Kurd li Ewropayê ne. Ewana ne gelek ne girêdayîne bi hev. Heger em wana bigihêne hevdu, heger em strukturekê çê bikine yanî weke dibêjin wana bi hev ve girê bidin, ez bawer dikim ew ê berhema wêna di va salê pêş de wê werê xuyakirin. Karê lobî jî jê re İmkan lazim. İmkan lazim divê di aliyê aborî de divê piştgirî werê kirin. Em hêvî dikin ku ev gava yekem hatî Bibe muesseseyek kek jiyan yanî ev revenda Kurdî ku duh konferansa wê li vir çêbû bibe muesseseyeke mezin li Ewropa ku di dema pêş de bi gelek karên cuda re be dibe yanî. Armanc ew e bibe sazî. Bibe sazî ku karê rêxistinî tê de hebe yanî em dixwazin ku karekî rast were kirin bi rêk û pêk ji ber wilo jî destûrek îro hate nivîsandin û ser hate bi rengekî demokrasî ser de teswît kirin. Em hêvî dikine ku ev rêxistina ku were avakirin rêxistineke li ser bingeheke rast bê. Heger bingeh şaş bê wê mixabin dawiya wê jî şaş bê. Difikirin berfereh bikin? Belê, niha em dixwazin ev gava yekemîn bû ji gelek dewleta şixulê 19 dewlet hazir bûn her wiha Amerîka û Kanada jî tê de hazir lê em dixwazine li bajarê dî jî mezin bi cihê ku gelê Kurdistanî lê hene em wana bicivênin li hevdû weke di va di salê dawî de çêbû. Wana bikine bihêz. Pirsgirêkê zimanê kurdî werin kirin, dibistanê di ziman. Niha em weke parlamenta li Berlînê me biryar standiye em piştgiriya dibistanê di ziman bikine ji gelê ê ku di nasnama we hene. Dibistanê tirkî û elmanî hene, dibistanê rûsî û elmanî hene lê mixabin heta niha zimanê dibistanê bi zimanê kurdî û elmanî nînin. Ev yek ji projekta ye wê ev lobiya kurdî. Ev rêxistina nû tê avakirin, piştgiriya wê kişter mamoste lazim e, niştera piştgirî divê. Dikare îtîrafekê wergire ji welatên Ewropa? Belê, ji ber ku niha jî cihê wêne hene li saziyê diasporayê li gelek welata hatine qeydkirin bi rengekî yasayî. Her wiha di kongreyê de jî me got divê ku karê me werê çêkirin bi rengekî ku yasayê wa welatê ku em tê de ne new ne binpêkirin. Di gelekî yanî cenabê serok jî di gotina xwe ya destpêkê de got ku hêviya min ji we ye karê ku hûn bikin bi yasayê wa welatê ku hûn lê ne. Rêzê li yasayên wan welatan. Werim ser koçberan kek jiyan. Welatê herî zêde ku koçber lê dimînin û dixwazin biçinî Almanyaya ku tu jê tê. Rewşa wan çi ye niha ev evê ku li ser sînor asê mane demekê we li ser wê yekê jî kar kir. Sînorê Polonya û Belarûsya asê mane hejmareke mezin ji wan Kurdên mê Sûriyê ne. Rast e. Rast e. Çarenivîsa wan dibe çi? Bi rastî rewşa we gelekî xerab e. Rewşa we xerab e ji du sedema ve. Sedema yekem ku Lukashenko diktatorê Belarûsya wana bi kar têne weke fîşek Li hemberî Ewropa a ku zextê lê dike ji bo ku dîktatoriyeta xwe kêm bike bi çend sal e. Ji alîkî dî ve jî destê me gelekî girêdayî ne. Weke fraksiyona Partiya Kesk min ji we re jî got, min li ser Rûdaw jî got, em kar dikin li ser çend hezar in. Yanî hijmara wan tu bipîvênê bi sedhezarê ê ku di salê dî de hatî ne tiştek e. Ji ber ku çend hezar in Almanya tenê dikarê wana bi cih bîne. Bajarê Berlîn dikarê nîvê wana bi cih bîne. Lê problema me ya di duwa bi Polonya re heye. Hikûmeta Polonî jî hikûmeteke rast e, konservatîv e dibêje ez rê navekim. Dibêje heger ev kesê koçber werine Almanya wê cihê xwe bigirin cihê karkera ji welatiyê me diçin. Problem ji ber wilo yanî em dixwazine di rêya karê xwe Yekîtiya Ewropa de jî em hinekî zextê li ser Polonya bikine. Lê mişkile jî ew e gelek partiyê konservatîv ê Yekîtiya Ewropa de ew jî naxwazin gelek penaber ji welatê Rojhilata Navîn werin. Berê dem meselen dema ku CDU CSU bû yanî Angela Merkel bû destpêkê 2014 15 pêşwaziya koçberan kirin. Sebeb çi bû ku siyaseta Almanya li hemberî koçberan hate guhertin? Ew ew ji xwe ew sedemek ji va sedemê ku niha siyasetek tund hemberî koçbera tê kirin. Ew wê carê sala 2015 bi sedê hezara heta gihabû milyona koçber gihabûne li ser sînorê Nemsayê û Almanya gihabûne Hingarya halê wana nexweş bû. Ser rêya Balkanê em nas em dizanin hingî gelek kar xirab bû. Ji ber wilo însiyatîveke Angela Merkel bû jî Di partiya wêna de gelek astengî jêr çêkir ji bo vê biryarê. Yanî wê gelekî êşandin. Wezîrê yê Hindir û ê Elmanya jî ji partiya CSU bû gelek zext li Angela Merkel kir. Ji ber wilo ev partiyê konservatîf dibêje sala 2015 çênabe dubare bibe. Heger em va kesê li ser sînor derbas bikin wê kes nedî jî werin. Lê em dibêjin na wisa nabe ji ber ku rê hatine girtin. Balafirok nema êdî kesê welatiyê Sûriyê, welatiyê Iraqê, Yemenê tênine Bêlarûsya. Gereke dexteke mezin li Lukashenko were kirin, gereke ji aliyê aborî ve zexteke mezin lê bibe, lê ew penaber divê em wa bikişînin. Ev meseleke însanî ye. Heger Ewropa maf prensîpê xwe yê însanî avêtin, ti ferqa Yekîtiya Ewropa û Lukashenko nema bi rastî. Çend hezar in, tu dikarî wana wergirê xwe û ji alîkî dî ve tu dexteke mezin li wî bikî. Di nava civaka Almanan de dijîtiyeke yan jî dijberiyek li hemberî koçberan heye li ser meseleyê krîmînalîtiyê, tu tiştî bi girengî? Bi rastî ji aliyê hinekê kesê gelekî konservatîv yan jî ê rast ve hene lê weke tu bêjî îhsaîk çêbû di va heyvê dawî de di va hefteyê dawî de jî Pirsîn ji miletê Elman hûn dixwazin bêhtir em va penabera bênin, bêhtirî 60 tişt sedî gotin em pê re ne, hûn wa penaberê li wê derê hûn bênin. Ji ber wilo ez dibêjim civaka Elmanî yek nikarê bêjê dijî yan warê lê bêhtirî wana bi vî rengekî însanî re ne ku yek teamulê penaberan. Gelekî spas Jiyan Omer, endamê Parlemana Elmanya li eyaleta Berlînê mîvanê min bûyî zor zor spas.